Dem baş hewar gelek spas. Li Tirkiyê îro li ser hem televîzyon hem jî ser rojnameyan babeta sereke bûyereke tirsnak ya li zanîngehekê li bajarê Eskîşehîrê ku doh qewimî bû weke tê zanîn li bajarê Eskîşehîrê du sê zanîngeh hene yek ji wan jî ya Osman Gazî ye. Li wê derê doh mamosteyekî wê zankoyê êrîşeke bi çekî bir ser fakulteyekê di encama wê de jî çar mamosteyên zanîngehê hatin kuştin ji alî ew mamosteyê din ve. Ew mesele li nava Tirkiyeyê ji nişke ve bû mijara yekemîn ji ber ku tawanên FETÖ'yê di vê bûyerê de jî hene. Li Tirkiye ji dema derbeyê pê ve hema her kes hev û din bi endamtiya FETÖ'yê tawanbar dike. Endamtiya FETÖ'yê jî bi xwe re metirsiyên nû tîne. Ew tawan bi xwe re metirsiyên nû tîne. Di encama vê bûyerê de jî ku her du aliyan hev û din bi endamtiya FETÖ'yê tawanbar kiribûn, çar mamoste bûne qurbanî. Beşeke mezin ji rojnameyên Tirkiyeyê jî îro manşeta xwe li ser vê danîne. Em li rojnameya Hurriyetê binêrin pêşî. Rojnameya Hurriyetê dibêje kêlî bi kêlî qetlîam. Dibêje li zanîngeha Osman Gazî ya li Eskîşehîrê Volkan Bayarê ku gef li hevkarên xwe dixwarin û ji bo wan jî gotibû ew karê jarjorekê ye, çar hevkarên xwe kuştin. Rojname dibêje di derheqê wî de çend caran gilî hatine kirin, dê ji bo wan giliyan jî tu kar û bar nehatiye kirin. Heta niha him saziya bilind ya perwerdeyê him jî rektoriya wê zankoyê têne tawanbarkirin da ku tu lêkolîn yan jî tu jêpirsîn derheqê wî de encam nedane. Rojnameya Sözcü jî manşeta xwe li ser vê yekê daniye. Di manşeta xwe de Sözcü dibêje şerê FETÖ'yê yê li zankoyê qetlîam bi xwe re anî. Dibêje lêkolînerê li zankoya Osman Gazî yê bi navê Volkan Bayar ku hevkarên xwe bi endamtiya FETÖ'yê tawanbar dikirin, her wiha wan jî ew weke krîpto FETÖ'cî bi nav dikirin bû sedem ku li wê derê qetlîamek pêk were. Dibêje lêkolîner Bayar çar mamoste ango hevkarên xwe kuştine, mamosteyek jî ji ber ku ew damançe di destê wî de kar nekiriye rizgar bûye ji qetlîamê dibêje rojnameya Sözcü. Rojnameya Haber Türkiye jî di manşeta xwe dîsa ser heman mijarê dibêje li fakulteyê qetlîam dibêje Olkan Bayar lêkolînerê li zankoya Osman Gazî avête ser wê fakulteyê û çar hevkarên xwe jî kuştin di manşeta xwe de. Rojnameya Posta jî dîsa li ser vê mijarê manşeta xwe daniye dibêje bila hesabê çar canan bidin. Lêkolîner Volkan Bayar li zankoya Osman Gazî avête ser Fakulteya Perwerdehiyê û çar mamoste qetil kirin. Dibêje doçent Ayşe Aypay got berdin ez ê biaxivim. Wê mamosteyê gotiye ew kesekî FETÖ'cî ye û me çend cara jî serlêdan kiriye ser vê meselê lê ji ber ku tu jêpirsîn yan jî tu encameke berbiçav derneketiye divê berpirsê vê yekê hesab bidin. Rojnameyê Cumhuriyet jî dîsa di manşeta xwe de dibêje li akademiyê qetlîam. Dibêje ew Yani cihêkariya di nava civatê de ya ku tê kirin bû sedema cinetekê li zankoyê çar kes hatin kuştin. Rojnameya Vatan dibêje di manşeta xwe de dibêje li kampusê qetlîam Volkan Bayerê ku di derheqê wî de jêpirsînek bi tawana endamtiya FETÖ'yê hatibû vekirin êrîşî fakulteyê kir çar hevkarên xwe jî kuştin. Dûmahiyên vê mijarê li ser gelek rojnameyan hene. Rojnameya Takvim jî yek ji wan e ku ew jî dibêje dehşeta akademîk dibêje li Zankoya Osman Gazî ya li Eskîşehîrê lêkolîner Volkan Bayar çar hevkarên xwe kuştin. Di mijarê de jî tawanên FETÖ'yê li hev û dun diqelibin. Doh li Stenbolê şewatek derketibû li nexweşxaneya Taksimê ya ku li Gazî Osman Paşa cî digre şewateke mezin derketibû ji ber ku hemû cepheyên nexweşxaneyê şewitî lê diviyabû ew ji melzemeyên ku neşewitin bête çêkirin. Ew mijar jî him li ser televîzyonan him li serê rojnameyan weke manşet hatiye bikaranîn. Rojnameya Evrensel ew kiriye manşeta xwe dibêje li nexweşxaneyê bazara can yan jî bazara jiyanê. Dibêje ew melzemeyê ku digotin naşewite agir bi wan ket û ew bûn pêt û alav, elarmên şewatê pê neketin. Her wiha dibêje deriyên ku xelk tê re derbas be jî bi zorê vebûn. Lazim e kesên berpirs hesabê vê yekê bidin. Her wiha li Tirkiye nîqaş û rexneyekê ku her ku diçe gur dibe jî ew mijar e ku. Hejmarek hunermend û kesên naskirî li gel Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan çûbûn ser sînorê Sûriyê seredana qereqolekî kiribûn ku leşkerê wî qereqolê beşdarî operasyonê Efrînê bûbûn. Ew mesele li Tirkiyê dibe sedema rageşiyeke tund. Serokê CHP'ê Kemal Kiliçdaroglu rexneyên giran li Erdogan û wan hunermendan kirin da ku ewana çûne li wê derê di atmosfereke ne cidî de dîmen dane medyayê. Kiliçdaroglu tawanên giran li Erdogan û wan hunermendan girtibûn. Erdogan jî li hemberî vê yekê dozek li hemberî Kiliçdaroglu vekir, doza tazmînetê ya bi qasî 500,000 lîreyê Tirkiyê. Ew mijar li ser gelek rojnameyan bûye manşet. Rojnameya Güneş yek ji wan e, dibêje Tu çima neçûyî di manşeta xwe de? Dibêje ew hunermendê ku çûn piştgiriya wan leşkerên ku li Efrînê destan nivîsîbûn kir ku Kiliçdaroglu dîn bibe. Serokê CHP'ê heqeretên xwe dibarîne lê ew hunermend jî ji wî dipirsisin dipirsin dibêjin ma çima tu neçûyî wê derê. Yek ji rojnameya ku ew mijar kiriye manşeta xwe jî rojnameya Sabah e. Sabah jî dibêje Ferqa tawan û heqeretên Kiliçdaroglu û ya FETÖ'yê nîne. Serokkomar Erdogan li hemberî serokê CHP'ê ku heqeret li wî dikin doz vekiriye. Erdogan dozeke tazmînatî ya bi bihayê 500,000 lîre vekiriye. Erdogan gotiye tu ferqa gotin û tawanên Kiliçdaroglu û yên FETÖ'yê nîne. Rojname wiha dibêje. Rojnameya Starê jî manşeta xwe li ser vê mijarê daniye ew jî dibêje divê hesabê vê rezîliyê bête pirsîn. Dibêje serokê CHP'yê tevî cîgir û alîkarên xwe mesayeke mezin xerc kirin da ku operasyona Efrînê bidin rawestandin lê piştî ku nikarîn di vê mijarê de bi ser bikevin jî vê carê jî dest bi heqereta kirin. Her wiha dibêje gotinên Kiliçdaroglu di nava civakê de dibin sedema cihêkariyê. Lazim e hesabê vê yekê jî bête pirsîn rojnameya Star. Rojnameya Mîlat jî li ser vê mijarê manşeta xwe daniye. Ew jî dibêje siyaseta bê siyaseta nehêja û ya sêfîl. Serok Berdevkê Serokkomariyê Îbrahîm Kalin gotiye Kiliçdaroglu heqeretan li wan kesan dike da ku ji bo moraldayîna leşkere çûbûn ser sînor. Gotiye ew siyaseteke nehêja û ya bê ast e gotiye siyaset yani helwesteke sêfîl e ew jî qerektera Kiliçdaroglu nîşan dide. Yek ji mijarên din ku li rojava Tirkiye peyda bûye jî penaberên Afganistanî ne. Di demên dawîn de bi dehhezaran xelkê Afganistanê ku ji ber Talîbanê direvin ser bi Îranê re dikevin nava Tirkiye. Ewana bi meş têne dimeşin heta nava Tirkiye. Çend rojnameyan jî ew kiriye manşeta xwe. Rojnameya Milliyet dibêje otobana penaberan yan jî rêya paneberan. Dibêje penaberên Afganî yên ku ji şer û bêkariyê direvin berê xwe didin Tirkiye. Bi dehhezaran kes li ser rêyan li ser otobanan weke lêhiyê diherikin bo nava Tirkiye. Rojnameya Karar jî li ser vê mijarê manşeta xwe daniye. Ew jî dibêje drama nû li ber deriye. Dibêje dema ku di wê demê de ku Tirkiye ji bo pêçandina birînên penaberên Sûriye hewl dide, 3 milyon Afganî jî ber bi sînorê Tirkiye ve dimeşin. Dibêje Serokê Îranê Hesen Ruhanî li Enqerê behsa drama însanî mirovî kiriye û kerta penaberan jî daniye ser maseyê. Her wiha dibêje ser bi Îranê re jî hatina Afganîstaniyan berdewam dike, wê ew jî di demên dawîn de, demên pêş de bibe sedema drameke nû. Li ser rojname û medyaya Tirkiye geşedanên li Sûriye, operasyon û êrîşan jî berdewam dike. Rojnameya Diriliş Postası li ser vê mijarê manşeta xwe daniye, gotarên ku ji aliyê Amerîkayê ve dihatin dayîn di warê vekişînê de kiriye manşeta xwe. Rojname dibêje, Heta ku perçe nekin ew ê ji Sûrî der nekevin. Dibêje berdevka Koşka Spî Sarah Sanders di daxuyaniya xwe ya dawîn de di derheqê vekişîna Amerîkayê de axiviye û gotiye em ê wan deran radestî hêzên xwecihî bikin. Dibêje bi vî avayî jî çavê rêyê ku ew herêm ji bo PKK'ê bête terxankirin. Rojnameya Diriliş Postası bû ewa li ser Aydınlıkê jî mijareke din heye dibêje komeleya karsazên Tirkiye û Îranê çûne seredana Iraqê kirine. Di manşeta xwe de jî dibêje em divê Iraqê nêzik bikin. Dibêje Newaf. Rauf Kiliç Serokê Komeleya Senayîkar û Karsazên Tirkiyeyî û Îranî seredana Iraqê kiriye û ew geşedan jî ji Aydinliqê re vegotiye. Wî gotiye em dixwazin Iraqê nêzîkî Tirkiye bikin ji ber ku cîranekî me yê baş e di rojname li ser wiha dibêje ser manşeta xwe de. Rojname Yenî Şafakê jî li ser pêvçûneke ku li Bakurê Kurdistanê rû daye manşeta xwe daniye dibêje merivê Îsraîlê hate kuştin. Rojname dibêj di encama operasyoneke hevbeş ya MÎT û leşkeran de berpirsê qada Erziromê yê PKK'ê Sayilgan tevî heft endamên PKK'ê hatiye kuştin. Dibêje Mehmet Sayilganê ku di nava lîsteya sor de bi xelateke 4 milyon dolarî derheqê wî de lêgerîn hebû hatiye kuştin û dibêje ew berê di nava koma Amanosê de wî cih digirt ku Koma Amanosê jî pêwendiyên wan bi Îsraîlê re hene. Rojname îdayeke wiha aniye rojnamê ser rojevê. Davîn rojnameya me rojnameya Yenî Birlik e. Ew jî dibêje Hemze Bîn Ladîn li ser dikê ye. Li gorî vê rojnameyê hatiye îdakirin ku Kurê Usamê Bîn Ladîn yanî ê serokê El Qaîdeyê berê ku hatibû kuştin Hemze Bîn Ladîn bûye serokê DAIŞ'ê û amedakariya êrişên li hemberî welatên rojavayî dike, dibêje Amerîka Hemze Bîn Ladîn weke terorîstekî gerdûnî bi nav dike, her wiha dibêje hêzeke Brîtanî jî ji bo ku Hemze Bîn Ladîn bigirin derbasî nava Sûriyê bûne. Li ser medya ser rojnameyan manşet bi vî rengî ne îro şandeke HDP'ê seredana Başûrê Kurdistanê dike. Hevseroka HDP'ê Pervîn Buldan Piştî ku weke hevserok hate hilbijartin, geşta xwe ya ewil ya dervayî Tirkiyê bo Başûrê Kurdistanê dike. Li gel Pervîn Buldan, Osman Baydemîr, Feleknaz Uce, Bedran Ozturk û çend parlamenterên din jî hene. Ew ê îro berêvarê ji Stenbolê derkevin bi rêya balefirê bigihîjin Hewlêrê. Îşev jî ew ê li Hewlêrê bin û siba jî bi Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî, Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî, serokên partiyên din ên parlamentoyê û seredana gelek saziyên medenî jî bikin. Em bêjin ji Stenbolê ewqas û dem baş.